Digel kûrbûna nehametiyên aborî li Lubnanê li sala 2022 an, xortên genc ji bakurê welatî nemaze ji Trablosê derdikevin. Ew li Êraqê ser hildidin û hindek ji wan tevlî DAIŞ'ê bûne. Mihemed Seyf cara dawiyê birayê xwe Bekir li kanûna 2020 an de dît. Bekir ji nîşkê ve ji malê derket û nezivirî. Ew tevlî DAIŞ bû. Piştî mehekê Mehmûd got Bekir di hêrişek esmanî ya hikûmeta Êraqê de hat kuştin. Bekir bifî is-subh. Bekir siharê ji xew rabû û gote dayika xwe firavînê amade bike. Piştî çû û nevegeriya, Bekir hinda bû. Ixtefa. Koçkirina xurtan ji welat tirsa pêleka nû ya bileşkerkirina ji aliyê hêzên radîkal ve derdixe holê. Ev diyardeye bi têkçûna aboriyê û girjiyên olî yên li Lubnanê têne gurkirin. Fî esbab ktiwê. Xelkê Lubnanê ji ber sedemên cuda tevlî DAIŞ'ê dibin, weke bêkarî, hejarî û nebûna xizmetên bingehîn. Lê egerek din jî heye, polîs xurtan ji ber gumanên hebûna têkiliyên wan bi DAIŞ'ê re digire û bi salan di zîndanê de wan bê dadgehkirin dihêle. Ev jî bêhêvîbûnê û tolvekirinê li cem wan çêdike. Rêberên olî yên mîna Şêx Bîlal Barodî, îmamê Mizgefta El Îslam li Trablosê dibêjit ev bajare bingehê sereke ya tundrewiyê ye. Trablus bajarekî kevneparêz e, axa wan zelaman e ku dijî rejîma Sûriyeyê ne. Ev kesane nûnertiya nifşê nû yê serbilind û wêrek dike. Ew amade ne bo şerî. Bi giştî xebata zîndîmanê sedema sereke ye ku hin xurt tevlî grûpên îslamî yên radîkal dibin. نحن انضمينا لداعش. Ez tevlî DAIŞ'ê bûm ji ber ku wan mehane nêzîkî 500 dolar didan min. Min dixwest ez bi rûmetî bijîm ku berî tevlî grûpê bibim, lê min nedikarî. Sereray dîmenek hejarî û zehmetiyan rêkxerên Dewleta Îslamî berdewam digerin bi hêviya wê yekê ku gencên Lubnanî berev xwe bikêşin ku dixwazin ji welatekî têkçûyî derkevin. Raporta Nicole Deal, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.